Şehîd ronahiya rêka şoreşgeran e. Kilîta guhertina hişmendiya civakan e. Şehîd bi xwîna xwe axa welatê xwe av dane û navê wan bi tîpê zêrîn hatine neqişkirin. Nasnameya şehîd jî wiha ye. Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Sîpan, nav û paşnav Sîpan Mehmûd Sîno, navê dayikê Wefa, navê bav Mehmûd, cih û dîroka ji-dayikbûnê gundê Tirbe sala 1991, dîroka tevlîbûnê sala 2011, dîrok û cihê şehadetê Serê Kaniyê sala 2012. Temaşevan û guhdarê Dirbêsî FM ji bo ku em bêtir li ser jiyana Şehîd Sîpan nas bikin, Dirbêsî FM serdana malbata wî kir. Navê min Mehmûd e, ez bavê Şehîd Sîpan im. Tevlêbûna me û naskirina me ji rêxistinê re kevn e, ji 80 û bi jor de ye. Ji wê çaxê di mala me vekirî bû ji rêxistinê re, rêxistin mala me vekirî bû û piştî dest vê şoreşa me Sûrî dest pê kir. Şehîd Sîpan ji xwe em vegerin ser zarotiya wî biştexilin, dixwaze em zarotiya wî Sîpan wextê sê çar salî bû bi rastî zêde zêde xwe bi zarokan nedigirt, daîmen ber bi însanê îxtiyar diçû. Tim xwe li însanê mezin bi emir mezin digirt. Kalkî wî ba, apê wî ba ya xwe li însanê mezin digirt. Yani piştî wê jî hinkî mezin bû, hevalê wî çêbûn, hevalê hevalê xwe bû. Heger nakokî ew hevalê xwe bi hevdu re bibana, nakokiyek di orta hevalê wî yekî çê bibaya, tim wî xwe dida pêş. Hevalê xwe dida paş tim yanî hevalê hevalê xwe bû. Û zarotiya wî jî bi rastî gelek herekatî wî hebûn. Sivik bû. Cismî wî sivik bû. Mêrxas bû, neditirsiya. Çavî ji topan neditirsiya. Yanî hetanî demê destpêka xortaniya wî bû jî em li Şamê bûn. Belkî harak nema û me xanî lê kirê nedikir ji ber wê biçiyaya meselen sê çar heb li yekî kurmanc dicevin. Wê biçiyaya alîkariya wê kurmanc bikira bê ku wî nas bike. Ji ber vî hawî em îdi me ji harakê bar dikir ji ber ev teşqilî wî hinkî çikî wî mêr bû li ser ehlê xwe qebûl nedikir, ser zimanê xwe qebûl nedikir û bi axa xwe girêdayî bû zêde zêde jî yanî. Çawa hetanî ez mînakekê bêjim, kalkê wî hinek erdî wî hebû firotibû dabûn nizanim dabû kê firotibû malekê tê de ava kiribû. Hingî bi axa xwe girêdayî bû hetanî çû ew xanî xera kir. Ew xanî bi destê xwe xera kiribû ez qebûl nakim kesek di erdê me de ava bike. Yanî zêde zêde bi axa xwe girêdayî bû. Piştî şoreşa me dest pê kir ji xwe mala me vekirî bû. Di destpêkê de hevalê me hatin, hevalê me kadro hatin, hevalê xalo hat vê dirê destpêkê de. Hevala me Zîlan ew li ser YPC'ê disekinî ew hat vê dirê. Belkî zêdeyî 20 roja me hekê di vê dirê di malê dima. Xwedê zarokê me giş perwerde bûn ser sîlahê. Wê çaxê hevala Zîlan got em yekî ji te dixwazin. Ey walla got hevala Zîlan kî Xwedê di pêş êm tu yanî tu mane li cem min tune ye yanî kîjan Xweda pêş êm tu mişkil li cem min tune ye. Xwedê Şehîd Sîpan Xweda pêş. Xweda pêş û destpêk bû jî yanî wî hacizê tirbe çêkir bi destê xwe yanî hevalê wî zanin giştik Hacizê Qêrewan ê ser riya Bîrkinêsê ewî çêkir li wê derê li ser disekinî 24 saeta. Ji xwe piştî me îca hevala Zîlan wî bir wê çaxê hevalê me yî Eşref bû li ser doşkê bû. Destpêkê bû ew ya di 2011 û 12 de. 2012 de 11 ji xwe destpêk bû. Çû perwerda xwe xilas kir û hat. Bê tevî carê şerê Serêkaniyê dest pê kir. Hinekî tev rêxistinên mal vê derê. Ew heval ma heval perwerda xwe zûn belkî li Qamişlê çêkir ji ber gehevalî wî wextêk hatin serdanê ji Qamişlê dihatin gelek. Ji xwe gelekî wek dibêjin gelekî nema piştî perwerda xwe zêde zêde yanî şerê Serêkaniyê dest pê kir ê du da 2012 de nozê meha 11 de ji xwe wê çaxê şehîd ket şehîd Sîpan ji heywaneta gişa hez dikir. Pir zêde kêfa wî ji kebokar dihat, ji keroşkar dihat, ji çivîkar dihat. Ez ji te re bêjim yanî kêfa wî ji her heywaneta re dihat. Kêfa wî baş ji heywaneta re dihat. Yanî her tişt li cem wî hebû xwedî dikir yanî. Û tiştên li ser wî re derbas dibûn yanî bi rastî aneka eger hevalî li vê derê baya carekê çivîkekî dibînin, çivîkekî ewanê ê qefesan e ji hesekê ji hesîşa tên bi rêv de xwediyê foksê ê kirê çivîk dibîne dibê bisekin. Ev e çivîkê min. Bi zorê ji ê şifêr distîne. Ewî çivîkî bi zorê ji ê şifêr distîne. Yanî gelek tişt nuqtenên wî hebûn were komîdî bûn. Yanî heta zarok ne apî wî hebûn dikana wan hebû. Qey çûbû tiştekî nedabû neyê. Derî ser wan ji derve kilît kiribû û çûbû. Yanî hetanî bang kiribû van dundurê dikanê di bang kirin hecîran mîran pê wan hisiyane hetanî derî ser wan vekirin. Gelek herekatî gelekî hebûn. A Sîpan bi rastî jî yanî hevalî wî pir hebûn. Pir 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 hebûn. Yanî ê min wextênî wextanîk şehîd ket dinya bi ser me dixoriya. Min bawer nedikir min yanî heqas hevalê wî piştî şehadeta wî îca êk got em ziyaret dikirin êk got em hevalê wî bûn em pê re bûn. Yanî min teweqe nedikir bi rastî. Wek min ji te re got hevalê hevalê xwe bû. Germbûna wî bi axa wî ve ew ê germbûna wî wî şehîd xist. Ne zanîbû mirin çi ye, ne zanîbû tirs çi ye. Eveya wî şehîd xist. Min jê re digot, bi dehê caran min jê re got yanî eşkere min jê re got, min got tu zû bi zû xwe bi kuştin nede. Tu gelkî li ruhê xwe ecele dike. Tu germ î, tê zû şehîd bikeve. Li xwe miqate bi hinekî, bira hinekî tu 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 baş perwerde bibe, tu nas bike mirinê nas bike bê çi ye. Xwedê wî nizanîbû mirin çi. Ez ji te re bêjim. Yanî mirin nizanîbû çi bi carekê de. Ne hesabê mirinê dikir. Yanî hevalê pê re êg pê re pêr sekinîbû, sûn dixwar got qinas berra me didan, qinas berra me didan, got rabû ser xwe dikeniya. Got dikeniya dikeniya. Ya heval qinas berra me dide ne henek. Cara dara dibe qinas lê dikeve. Teqrîben berî nîro wan bû derket. Em li bende man, em li bende man şerê serê Kaniyê dest pê kir. Ji xwe te dî elasas hevalê me wê biçiyane wek meşek li serê Kaniyê hebû. Ê heval dora elok vir di vir de ew sekinandin, hevala ew sekinandin got bû şer, şer çêbû. Di eynê hevala xwestin jî wî bimenîne li haciz gelekî yanî pêr şer jî kirin. Ebeden tu tu çare lê nedîtin got ez ê herim yanî ez ê herim. Bi min re nîqaşê nekin. Û çû di eynê ji xwe Abid Xelîl wextêk şehîd ket, du Abid Xelîl re teqrîben belkî sê saet dewam kir, ew jî şehîd dikeve di esir de, esirê teng. Me nas kir şer giran e û yanî tirs bi me re çêbû wek yanî çawa wek yanî îhsas li cime çêbû tiştek heyî. Bes me nizanîbû ka şehîd ketî neketî, me nizanîbû. Bû sibe heval hatin vê derê. Hatin vê derê yanî kesekî heta ehlê me çûn wextê çûn hazir bûn li vê derê li Dirbêsiyê ji çûkanî de ji xwe me wextêkî çêbû me navî kiribû Sîpan û zaten ji xwe ca wan mektûm Tilqeyd bû. Me îca navî me qeliband Silêman û kesekî nizanîbû navî Silêman jî ji xwe. Kesekî nizanîbû. Ca digot yek ji tirbe navî wî Silêman şehîd ketî, kesekî digot ji tirbe navî Silêman tune ye. Heta nî nas kirin ki şehîd Sîpan. Îca siba Xwedê heval hatin cem me, îca elana şehadeta wî kirin. Ji xwe şehîdê me yê Rojava û ê wek dibêje şehîdê me yê gerîla û şehîdê me giş ev giş zarokê me ne teban. Ti cudabûnê bi xwe wek şexs, wek kesayetî li cem me ti cudayî tune ye. Te nas kir giş zarokê me ne. û em li ser gişa dêşin û wellahîn ez dibêjim înşallah ez ez rastiyê dibêjim em ne poşman in tu zani ev rûmeta me axa me yê şerefa me axa me yê namûsa me axa me yê heger ke em ji bo axa xwe û namûs û şerefa xwe û rûmeta xwe em şehîd nekevin em ê di ber şêt şehîd bikevin. Yanî ême ez ez vê kar dibêjim yanî û wek dibêjin yanî giş şehîdê me ne û giş zarokê me ne bi rastî yanî em dixwazin em jî bigihêjin mafê xwe, em jî bigihêjin heqekî xwe, em jî xwedî heq in. Bi bi sedê sala zilm li me bûye, yanî gerekê dawî li vê zilmê bê. Navê min Cûhar ez hevalî wî me û ez cîranî wê Şehîd Sîpan nefs el wext im. Em çûkanî bi hev re bûn. Wela exlaqî baş bû ke exlaqî ye. Zaroktiya wî jî ne me tişek jê dî û gelkî baş bû û muhterem bû û em wer bi hev re bûn. Ke însan yanî ke exlaqî bi xwedî kesî rokê gazin jê nedikirin. Ke tesîr êm gelkî tesîra şehîdbûnayî em gelkî bi hev re ma heyat bê bes. Û heya niha jî qala wî dibe êm ke şehadet dayî heya niha jî gelkî gelkî bi tesîrayî min heye. Û ez wî bi gelkî bi hev re bûn. Yanî eyamê em biçûk bûn hetanî roja berî şehîd bikeve bi du roja. Em dayîma bi hev re bûn. Deqakê jî min ji hev qut nedibûn. Xwarin, vexwarina me yanî gişî me bi hev re bû. Zaroktiyê em bi hev re ya em li ser gir bûn. Heywanî me hebûn diçûn ber ê me wî tev de. Û em li gund bûn daîmen. Hezkirina wî kêlkî kêfa wî ji ji vî kar dihat. Diçûn seydiya zûyî. Ya bi feqa bû dedî berê ya min berê feq bûn. Ya me feqa digirt ya bi çeqel bû. Li ser dara bûn em bi hev re bûn daîmen. Ya me heywan bûn, heywana diman, ez û gilkî bi hev re diman. Rokê jî teedil me kesî nekirî. Û rok ew jî mestir bû jî wî. Heyanî medreseyê jî dayîma bi hev re bû. Rokê me tişkî xerab jê nedîtibû. Hezkirina gilkî jî ew gilkî ji hevalê xwe, gilkî ji wan hez dikir. Ez bûm, ew bû, birayî wî Ehmed bû, em dayîma bi hev re bûn. Ya li nav rezê mala kalkî wî bû. Rezê wan hebû. Dayme li nav bû. Yanî ji heta me di nav gund de. Were em ji nav gund derketin hetanî em çûn Şamê jî ez wî bi hev re bû. Karê me bi hev re bû. Ti çika were tune bû yanî em bên rokê te'dil kesî kirî. Gilkî însanekî mutefahim bû heyat pê bes. Bil'ekis baştir bû û xerabtir nebû. Heta dema rojiyê de. Wî xelk radikirin ji bo siûrê. Û berî şehîd bikeve got înşallah cara bê ev rojiya bê got ez ji bo tişkî baştir bikim ji vê bankirina ez bawer dikim. Xwedî berxwedaniya hîç tişt bir behs kir ew kekî dengî wî xweş bû. Key alî stran e. Timî rûniştane ê wî gelek ştexaliyê xwe digotin stran digotin ne eno wele dikir stran û digot ne eno wele ştexaliyek rûnê civatek adî bû ştexaliyek tune bû. Gelekî bi stran bû. Gelekî kêfa wî jî em ez wî bimana jî giş stran bûn. Yanî karî wî ew karî gelekî jî ji stranê hez dikir. Û Şehîd Sîpan jî û şehîdiyê me yî Rojava bi şekil am. Û serkeftin ji wan re be û serkeftin ji hevala re be û înşallah me ji vê zilmê xilas bin. Bê te sebra min nayê. Lê lê dayê lê lê dayê Xerîb geriyam dinyayê Min ji vê dinê xêr nedî Dayê dayê bê te sebra min nayê Tirsim bimirim te nebînim Bi vê kederê bimirim Gulek bînin ser tirba min, bê û bav û dildarê min. Bi rengê kesk û sor û zer, bixemlînin mezela min. Heşta zanên gundê min, xwîndî herî kêşî gira min. Navê min Diyar Sîno ye, ez li Yapî Şeysîpan im. Sala 2012 Yani emrê min teqrîben emrê min teqrîben şeş sal bû. Şeş heft salî bûm ez çûçik bûm. Şeysîpan gelekî min mestir bû. Şeysîpan gelekî herekî bû. Gelekî mêr bû, gelekî baş bû. Yanî leya apê me bû. Yanî gelekî muxaleta min wî gelekî peva bû. Dikance me hebû. Dikana simanê cem me hebû, cem bavê min hebû. Şeyh Sîpan da cem bavê min rûdinêşt ber dikanê. Şivanekî me hebû, ereb bû. Digo Şeyh Sîpan destpêka ne heval hatin. Şeyh Sîpan çû tevlî cebhê bû, tevlî şerê Serêkaniyê destpêkê bû. Şeyh Sîpan şehîd ket, ew ya Şedadê vegeriya. Got ka Şeyh Sîpan? Me got şehîd ketî. Yanî bi rastî wî jî jê hez dikir. Piştî me got Şeyh Sîpan şehîd ketî ew jî giriya yanî gelekî pêtesîr bû. Erê walla. Yanî piştî Şeyh Sîpan şehîd ket ez tevlî kar bûm. Ez tevlî kar nav hevala bûm, ez tevlî asayîşê bûm, ez tevlî qesedê bûm. Niha jî ez tevlî qesedê im, ez tevlî hevala im. Yanî bi rastî em ne poşman in şehadeta Şeyh Sîpan. Em li miletê Kurd, em li Kurda bi giştî em pîroz dikin şehadeta Şeyh Sîpan. Şehîd Sîpan, Ez gelekî çûk bûm, me mişkilak dikir, me tiştek dikir ez û biranî Yûsif bû, Mihemed bû. Em pevir digeriyan, me mişkilak dikir, tiştek dikir. Yanî li dihat, yanî em aîl bana, ne aîl bana li me dixist digot, digot meşakilan nekir. Biranê xwe dixist, meselen bavê min ba, apî ba jir digot lê nexê, yanî bêxatiriya kesekî nedikir Şehîd Sîpan. Na apekî xwe, na pismamekî xwe, yanî serê me kişa ji berî bilind bû. Gelekî baş bû yanî. Bi rastî yanî wextê Şehîd Sîpan şehîd ket, warê Sewrê dest pê kir, Sewra me a hevala. Yanî bi rastî em gelekî pê tesîr bûn. Li dû Şehîd Sîpan şehîd ket, em tevlî kar bûn û heta niha em tevlî kar in. Yanî bi sebeba Şehîd Sîpan em pê tesîr bûn û em tevlê bûn. Di dawî şehadeta wî ez li miletê Kurd pîroz dikim, malbatê şehîd a miletê Kurd ê kuştî. Bi rastî yanî em ne poşman in, me jî dayî dû vê xeta va şehîda. Heta dawî înşallah serkeftinê ji hevala re dixwazim.